Belê temaşevanên hêja ji bo guftûgoyeke zêdetir sebaretî vê babetê li ser seredana şanda PYD'ê ji bo Şama paytexta Sûriyê û hevdîtina wê li gel rejîma Esed em ê vê mijarê bêhtir guftûgo bikin li gel mêvanê me Hemdo Yûsif berpirsê rêxistina Şepêla Pêşeroja Kurd ya Sûriyê li Ewropa wên ha tevlî bultenê bibe. Mamoste dema te baş be. Dem baş, silav û rêz werin. Spas. Mamoste, şanda PYD'ê û çûna wê ji bo Şama paytexta Sûriyê û hevdîtina wê li gel rejîma Esed çi wateyê dide, bi taybetî di vê demê de? Destpêkê ez dixwazim tiştekî bîr bînim. Hevalê me yî girtiye zindanê di hundirê Sûrî de gelek xwedî fikr û raman, siyasetmedar ê ku tên girtin ji himber çekdarên PYD. Got heps û zindanê wan di îro bûne nemûnak ji berxwedanê re, berxwedanekî zanistî, berxwedanekî şaristanî ji bo doza kurdî. Em tiştekî gelekî bi vê girtina van xortê xwe em gelekî dêşin. Mixabin ku bi destê kesnî tên girtin ew kesana xwe didin xuyanekirin dayika demokratî di alemê de ne bes di heremê de. Û gelek carî jî bi navê kurdî jî xwe didin xuyanê kirin. Me dixwest ku girtiya me bi destê dijmina baya ne bi dijminekî hundirî baya. Ew xwe didin wek dijminekî hundirî. Ez serkeftinê ji van kesê girtiya dixwazim. Bê ku ez gişa bi nav bikim bes ez hinka bi nav bînim wek Ebdirehman Apo, Riyad Ehmed û Ehmed Îbrahîm û kesê din ê ku di girtiya zindana de. Belê em ê vegerin pirsa xwe. Bi rastî em nabînin û têkelî bi nîzamê re tiştekî nûjen e, nehê di neqeba PYD de û nîzamê de. Ji destpêka 2012 de gevê ku herêma Kurdî bi zanebûn bi radestî çekdarê PYD kir, ji wê çaxê de pêwendîk hebû û pêwendî keşkere hebû li ser zemînê. Û ti xwîn û kuştin neqeba rejîmê û çekdarên PYD de tune bûn. Heger alozînî jî derdiketin li Hesekê bi taybetî ya li derdorî bajarê Hesekê, ewana di neqeba kesnî ser nîzam mehsûb bûn, wek em bêjin muqeneîn, fîa muqeneîn a ku nîzam navê wan dikir navekî din li wan dikir. Bes ême li cem me ji wan digot navê wan muqenneîn bûn. El-Quwa el-Wetenîye bûn zam çi navkî li wan dikirin dayman li navnî mezin. Di wexta di wexta gavê ku PYD qala serkeftinê mezin dikir û destxistinê mezin dikirin ji Dêrikê hetanî bigihê Efrînê û digot ev giştik serkeftiye me ne. Di biryarekê biçûçik tenê de dibêje em ê bê merc û şert em ê berê xwe bidin Şamê û bi nîzam re rûnên. Evaya tiştekî gelekî balkêş e di nerîna her kesê însanê siyasî de. Ji ber gevê ku hinek ev serkeftiya mezin destê wî nehebe ser zemînê û bê qeyd û şert û bê qeyd û merc here bi dijminê xwe rûnê, evaya tiştekî nayê wata ku û dijminatî di neqeba wan de heye ya dixwazin herin tiştekî di riya guftûgo re bikin. Manê wê guftûgo bil esas tune yî. Ji berê ve dide guftûgo tune yî. Mucerred qonaxek nih heye. Ev qonaxa han wê herin li ser tefasîlê wê, naveroka wê xweşik bisekinin. Baş mamoste yanî çûna PYD'ê ji bo Şamê û hevdîtina wê li gel PYD'ê tu dibêje ne guftûgo ye ne hevdîtin e. Baş çi nav lê tê kirin? Mero karî çi bêje yan jî çi navekî lê bike dema ku PYD'ê diri Şamê û hevdîtinê li gel PYD'ê dike? Diyalog, danûstandin yan jî wekû tê gotin dibêjin şanda PYD'ê û seredana wê ji bo Şama paytexta Sûriyê tenê îstîdaa rejîma Esed ji hevpeymana wê re ye. Bi rastî araka qonaxek ne heye Sûrî têr derbas dibe. Piştî dûrkirina komê çekdar ji hemê xaka Sûrî û bi taybet wan dişînin qorzîkekê, qorziya Idlib, Qonaxek ne heye, tefahumek dewelî ne heye. Ev tefahuma dewelî wê qonaxekê neh dide xuyanêkirin. Em bi hêvî ne gavê ku. Baş mamoste ev qonaxa neh li gorî nerîna te wê bi çi rengî be? Yanî ev yek tê wê wateyê mamoste yanî em dikarin bêjin seredana PYD'ê di vê demê de bi taybetî tê wê wateyê ku PYD rênmayên nû ji rejîma Esed werigire? Telîmatên nû jê werigire? Temam, a mebest jê ji çûna gavê ku berê xwe di Şamê bê şert û merc çûne ku telîmatên nû bînin. Ser merhela nih îtîfaqekê deynin, biryarekê ew tefahumekî nih çêbibe ser vê qonaxa nih û di naveroka wê de xweşik tefahumiyê deynin bi bê ka wê çawa ev naverok bê derbaskirin û yek jê ev hilbirjatinê ku di 16 meha nih bibe wê derbas bibe. Ev jî tê wata ku no dixwazin dewletê bidin xuyanêkirin, ew rejîmê bidin xuyanêkirin û no heybeta xwe hin bi hin vedigerîne Wan deverê ê ku di bin destê Qesad de bû ew PYD de. Baş e mamoste Hemdo yanî li gorî ti dibêje ku seredana PYD'ê ji bo Şamê û hevdîtina wê li gel rejîma Esed a ku rênmayên nû werigire û ku qonaxek nû dest pê bike. Li gorî nerîna te ji dema ku PYD desthilatdariyê Rojavayên Kurdistanê wergirtiye ji 2011 ve ta niha Siyasetên girtin, revandin, binçavkirin, armanckirina serkirdeyên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê wek ku te destpêkê te amaje kir, gelek serkirdeyên ENKS'ê tanha di zindanên PYD'ê de ne, her wiha di zindanên rejîmê de ne. Çarenivîsa navçeyên Rojavayê Kurdistanê di qonaxa nû de li gorî nerîna te wê bi çi rengî be? Wê heman siyasetê PYD'ê pêk bîne yan jî wê siyaseta xwe biguhere û siyaseteke din wê pêk bîne li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê? Temametî ez nabînim ku nû PYD siyaseta xwe biguherîne. Gevê ku derê bê şert û merc bi rejîmê rûnê li Şamê, ev qonaxa nih jî ku derbas bibe wê bi dijwartir ez lê dibînim ku wê bêtir dijwartir derbas ke ji qonaxa ku derbas bûye. Bêtir wê bajo ser alîgirên Meclis Wetenî Kurdî û partiyê ku endamê tê de. Ji ber erkê vê partiyê ji destpêka vê şoreşê de heta anaka dûrxistina meşrû'ê wetenî kurdî ye. Ji erkê wê yê bi nîzam re bi rejîmê re ku dûrxistina mercê wetenî ê kurdî be û daxwazî wî ku gop cî bîne. Me dixwest ku di vê fetra han de, di vê fetra hestiyar de ku karibin tiştekî bi nîzam re ji kurda re bînin, Ev ya cihê şanaziyê ye. Bes baweriya me heye ku ew qonaxa ku nih were wê qonaxek dijwartir be ser miletê Kurd û ser rêxistinê wî siyasî û ser Encûmena Niştimanî Kurd û heme alîgirê wê û partiyê wê. Baş yanî li gorî nerîna te eger PYD di van siyasetên xwe yên çewt de berdewam be li dijî miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û li dijî serkirdeyên ENKS'ê Wê çarenivîsa navçeyên Rojavayê Kurdistanê çi be mamoste Hemdo? Berê Rojavayê Kurdistanê bi ku ve wê biçe? Berê Rojavayê Kurdistanê li gor vê mijara ku anaka ku tê gotin neqeba rejîmê de û hê rêveberiya serxwe re hukmen wê bi alî xerakirina civaka Kurdî de be. Ji ber tiştê ku heta anaka bûye heme binûdê daxwazê Mihemed Teleb Hilal bi cî hatiye. Wêrankirina deverê Kurdî, derxistina xorta ji welat, xerakirina civakê, tunekirina iqtîsad, evaya giştik pêk hatiye evaya. Di vê dema neh de, di vê îtîfaqiya neh de em nabînin tiştekî nûjen wê hebe, ile tiştekî dijwartir wê hebe. Gevê ku nêta wan tiştekî aktîv hebaya wê gavnî din wê hatiba avêtin. Yek jê meselen karîbûn têkelînê xwe bêtir firekir berfiretir bi Meclis Wetenî Kurdî re vekiribanaya. Karîbana li îtîfaqiyatê Hewlêr û Duhokê vegeriyabanaya. Karîbana girtiyê zindanê berdabanaya. Bes em dibînin ev tevayê tiştekî jê çênebûyê fe tê wata ku merhela ku were wê merhela gelekî dijwar be û ne bê hesaniyê bin. Baş e Mamoste Hemdo, tê gotin ku di demên bê de wê qonaxa veguhêz li Sûriyeyê dest pê bike bê ku rejîma Esed bimîne yanî rejîma Esed yan jî hebûna Esed li ser desthilatê namîne. Baş pirs di vir de ye eger rejîma Esed nemîne di qonaxa veguhêz de li gorî nerîna te çarenivîsa PYD'ê wê çi be? Çarenûsa PYD û çarenûsa rejîma Sûrî bi hevdû ve girêdayî ye. Bi taybet bi hevdû ve girêdayî ye. Gavê ku têkeliyê wan piştî 1999 ji hevdû cuda bû, di bin fişara û dexta Tirkî de û gefên Tirka de û îtîfaqiyata Adana ku çêbû di neqeba Sûrî û Tirka de, lê em dibînin di destpêka şoreşa Sûrî de ew têkelî cardî vegeriya û rihekî germ danêyê ji ber çarenûsa wan bi hevdû ve girêdayî a rejîmê û a menzûma wek dibêjin. El-Mujtema El-Demokratî a ku pkk bil esas pê band dike. Çarenûsa wan yek e. Fem duyên ji ber wilo berevanîk mezin di nav wan de heye û di vê dema hestiyar de a ku me dixwest ku nû bêtir bi alî bercewendê Kurda de çûbaya Rêveberiya Xweser lê em dibînin hin bi hin dûrî vê rêberiyê dirin. Baş e mamoste pirsa min ê dawî ji te re ew e bê yanî em dikarin bêjin bê PYD yan jî nerîna PYD bibûre nerîna rejîma Esed ji PYD re çawa tê xwendin yanî çawa rejîm li PYD dinere lê dinere wekû nûnerê gelê Kurd li Sûriyê yan jî nûneratiya gelê Kurd li Sûriyê dike yan na yan nerînek wî nê cuda heye. Rejîm wek rejîma Sûrî di hemî cîhanê de tune ye. Rejîmekî balkêş e, rejîmekî mumeyez e ji aliyê têkeliyê wê bi danûstandinê re rêxistinê siyasî re. Karîbû şaxê xwe berra hemî mileta û ola û tewaifa dabaya û hevalbendê xwe tê çêkirbaya. Ji nav miletê me yê Kurd de ev şaxê xwe berra nav Kurda da diriya PYD re û berî wê nar diriya pkk re. Lê mixabin di vê dema hestiyar de me em bi hêvî bûn ku kes neyê rêveber di hundirê îdara menzûma Hizb el-Umal Kurdistanî bi şekil bi tevahî bi alî bêtir bi alî bercewendiyê miletê xwe yê Kurd çûbana ya ji ber ev dema han ne demekî ku cardî dubare bibe di wextekî nêzîk de demekî dîrokî ye. Lê em dibînin û bi temametî hêkê xwe xistine silka rejîmê de û heta aneka tiştekî balkêş wilo tune ku em bêjin bi aliyê bercewendiya netewî kurdî diherin. Belê gelekî spas ji bo mêvanê me Hemdo Yûsif berpirsê rêxistina Şepêla Pêşeroja Kurd ya Sûriyeyê li Ewropa bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas ji bo şiroveyên te.